Reberenge hev tilcivina xoya si roji ya li Hiroşima Japonya bi şermezar kırına gefin evlihiya leşkeri u abori Çin'e yen zedebuyi bedavi kırın. Seruki Amerika Joe Biden hevilda ku Pekin'e kane bike ku ev pırskireke nahuazın. Biden hevdem hişyari da Çin'e ku Tayvan'e dağır neke. There is clear understanding among the now praniya havalbendin meda de geçtin ekzelal heyeku heke Çin yek ali tevbigere de bersivdan ekhebe. Seroki Ukrayna Volodymyr Zelenski kuca aliye mazuvane ge heft serok veziri Japonya fuyimo kişi da ve hatı bu vekvendin ba avaye ke sürpriz beştari hılcivine bu. Zelenski ve vekvendina serok Zelenski bu Japonya'yı Me hevgirtina xurd ya G7-dan bi Ukraynayê re nîşanda. O G7 giringiya sîstema nemletevî ya azad û vekirî ya ser bingeha serveriya qanûnê careke din nîşanda. Zelenski bi rêberên G7 û yên yên wexwendî re hevdîtin kir. Ku di nava wan de serokwezîrê Hindistanê Narendra Modi jî hebû. Ku êrişa Rûsya ya dijî Ukrayna şermezar nekiribû. Wî spaziya welatên G7-an kir ku firokên F-16 yên Amerîkî bidin Ukrayna û pilotên Ukraynî perwerde bikin ku wan firokana bifirînin. Ez pir kêfxweşim. Gelek spas. Spas ji bo hevkarê me. Ew dê bi rastî alîkariya civaka me gelê me bike. Ku em dê xanî û malbatên xwe rizgar bikin. Wek nişana genbûna peywendiyên navbera her du hevalbendên herî nêzik yên Amerîka li Asya, di hilcivînê de Biden bi kişî da û Serokê Koreya Başûr Yoon Suk Yeol re civiya. Her serêber gefa navokiya Koreya Bakur û zêdebûna destrêjiya Çînê ya li herêmê nîqaş kirin. Ez hêvî dikim ku Koreya Başûr û Japonya de li ser mijarên Rojava Cîhanê yên mîna evlehiya aborî da Hevkariye ki xurtur bike. Biden, Roja Yekşemi ve Geriya Washington'e. Kudan ustandının ser çare ser kırına bilind kırına sinore dengirtina Amerika reve bebe. Kuvelat neke ve krizeke kurtur. Jibo, raporta Petsi Vida Kusuara, Özlem Yasak, denge Amerika.